Li Duhokê sibe devam dest pê dike. Herwiha parêzgeha Duhokê, parêzgariya Duhokê daxwaz kiriye ku dema dîtina dronan bi tu awayî teqe neyê kirin bi awayekî bê serûber yanî heremekî. Nasir Elî hevkarê me berpirsê ofîsa Rûdaw li Duhokê bi me re ye ta ku em bizanibin ku li Duhokê çi nûçe hene. Nasir ez têmê cem te hem ji bo her ev bû tişt nûçe yanî ev ragihandinê ku min gotî her ku yanî divê teqeyên heremekî neyê kirin yan jî derbarê de asayîbûna dewamê wekî din jî çi nûçeyên nû cem te hene Nasir? Belê Sîma weke parêzgeha Duhokê şeva derbasbûyî ta gerimtirîn yanî ew hêrişên ser parêzgeha Duhokê şeva derbasbûyî de li 24 demjimêra de nêzî 12 dron hatine sinûrê parêzgeha Duhokê ku gel îdareya serbexwe ya ew sinûrê ku gel Duhokê jî de hey. Şeva derbasbûyî de teqe hate kirin. Peywendî me parêzgarê Duhokê kirin berêz Doktor Elî Teter ku bo Rûdaw da diyar kirin. Duhok çunke hem cografiya wê her du aliya çiya ye hem jî tewerên bilind cihê akincîbûnê hene. Daxwaz hate kirin bi rêka Rûdaw ku hiç xelkek yanî serbana şilayê xwe ve teqê neketin dema dron tên belku divêtin hêzên emnî Plan ewên ku destdîrdayî bi tenê rêk bi we hatiye dan ku teqe bihête kirin. Weke din heta nûke rewş aram ez pê dê were. Nûtirîn zanyarî ku berî ez derbas bim hem digel Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku di nava kombûnê de zanyarî gehiştîne me heta nûke plane we ku sibahî dîsa piştî nêzî heyvekê ji ragirtina dewamê sibahî dewam asayî bibête ve Sercem navendên xwendinê li sinûrê parêzgeha Duhokê hem jî digel perwerda giştî ya parêzgeha Duhokê me axiftiye ku biryar ew e ku sibayê dîsa dewam dest pê bike teve du zanyariyêd giring hene weke plana wezaretê heta nûke plan ew nîne ku hîç gorankariyek li ser demê yanî zêdekirina dewamê de hebîtin belku demê guncayê de li meha 5 dê taqîkirinê dîma ya salên nava zanko peymangehayê nekirin. Weke perwerde jî ku yanî biryar nehatiye dan ku rojên şembî hindek gotin hebû roja şembî bibine dewam bo yanî pirkirina valayê lê heta nûke zanyarî ew in ku dê her dewam asayî bîtin û dîsan jî taqîkirinê dîma ya salê dê di wextê xwe de hêne kirin ku ew jî sê heyva 5 dê dîsan jî yên ku destpêkî bin li 55 êdî dê dewa taqîkirinê dîma ya salê hêne kirin yanî hîç gorankariyek Serxişteyî de nayê nekirin, dewam dê şêwekê asayî rê veçît, lê ya formek hatiye da yanî daxwazkirin hemî daybab ji bilî zankoyê daybabên qutabiya pêwîst e ku wê formê dagirin bo hindê ku ewên ku de qesta dewamê dikin yanî arewzemende bît. Yanî hîç ziyanek ber nekevît eger êk ji wan neçût nava taqî yanî polê de. Nasir gelek spas dikim bo van zanyariyan. Nasir Elî berpirsê ofîsa Rûdaw li Duhokê zanyarî.